Çanda xwarinê ya Kurdan. Di bingeha xwe de her xwarin malê çandekê ye. Yanî her çand bi xwarineke xwe yî taybetî tê naskirin. Bê çawa dema mirov behsa pîzza dike tenê û pêşî Îtalya tê bîra mirov bi vî awayî dema ku mehîr û serûpê tê gotin Kurd û çanda xwarina Kurdî tê bîra mirov. Naxwe hin xwarin bi hin çanda ve hatine girêdan. Li her deverê dinyayê mirov bi xwarinên xwe yî navdar festîvalan amade dike. Hêja ku Kurd jî festîvalên mehîrê û serûpê li dar bixin. Xurekên li Kurdistanê Li ser erda Kurdistanê cotkar herî zêde genim, ce, nîsk, nehk an ku nok, birinc û garis diçênin. Wek sebze jî fasolî, bacan, bacanê reş, kelem, gêzer, ispanaq, pîvaz, tivir, xiyar û bamye gelekî tê çandin. Wek fêkî, şebeş, petîx, sêv, erik, hirmî, xox, hejîr, hinar û tirî navdar in û bi awayekî zêde têne çandin. Kurd ji bona ku dohn bi dest bixin zeytûn û kunciyan bi kar tênin. Li Kurdistanê herî zêde goştê meh, bizin, çêlek, elok û mirîşka tê xwarin. Xwarina masiye di nav kurdan de gelekî kêm e. Di nav kurdan de vexwartina zêde av û çay û dew, şîr û qehwe ye. Bi taybetî jî mêvanan re çay tê îkramkirin. Giyayên ku li Kurdistanê şîn tên, kereng, gurîz, sûrim, parpar, xerdel, gezgezk, tolik, şoqil, kardî, qîfal, şinêrek, tûzik û strîzerk. Çanda xwarinê û edebiyata kurdî. Edebiyata kurdî berî her tiştî edebiyateke îslamî ye. Edebiyata kurdî ji edebiyata erebî, farisî û tirkî sûd wergirtiye. Bi belavbûna medreseyan re xwendin û nivîsandin di nav kurdan de belav bû. Ev bû sêdema ku mirovên zane û hunermend derkevin meydanê. Bi dehan seydayên medreseyan bi zimanê kurdî berhem nivîsandine. Bê guman her berhem hêjayî pesindayînê ye. Xwarin bê çawa hemaneke çandê ye bi wî awayî hemaneke edebiyatê ye jî. Naxwe edebiyata kurdî jî li ser çanda xwarinê rawestiya ye. Di vir de wek nimûnê em ê behsa dudo zane û helbestvanê kurd bikin. Ehmedê Xanî di berhema xwe yî navdar de li ser çanda xwarinê sekiniye. Xanî hem li ser nav û cureyên xwarina hem jî li ser pergala sifreyê rawestiya ye. Elqise bi şewketa xwe ew mîr rabû bi xwe bûye çaşînîgir. Keşa wî bi meclîsa xwe destê xanek goya kire ferşî asîmanek. Qursê mih û mîhrê asîmanî înan te digot bi cayê nanî. Ew lengerîye dî zîv û zêrîn suhbet feleke dî jor û jêrîn. Her sehne mezin mîsalê bircek serpoşê li ser ringê durcek. Her tepsî û kaseyê dî fexfûr yek exterê pirziyayê pirnûr. Cidî û hemelê di asîmanê biryan û kebabê mêhemanî. Her kasê û tepsiyêt yek enbar serşarî şebîhê nefsê emmar. Enwayê teamê çerp û şîrîn elwanê xida û nuqlê rengîn. Van meşreb û eyaxê çînî dewran dikirin bi nazênînî. Seyarê sifet bi geşt û seyran, herçî ku didî dîmayî heyran. Narûnc û turûnc û nar û leymû, newbayê şaxîsarê mînû. Fanîz û nebat û qend û şeker, mawerd û zebad û mîsk û enber. Hindan dikirin meîde xazê, hindan dikirin dîmaxê tazê. Mecmer geriyan bi ûd û enber, bûn cumlê meşamê can muetter. Mele Xelîl jî berhema xwe bi şîretan xemilandiye. Di helbesta Mebhesul Adabil Eqlî de li ser adet û çanda xwarin û vexwarinê şîretan dike. Xwedê ev teamê di xweş dane te digel av û fêkî û lîbasê li te. Tu bê şukrî manende heywan mexwe we bê mulhiza wî tu tiştek mexwe. Bixwe tu ji bo qeweta teetê ne bo lezzet û kêf û pir şewhetê. Ji bo xwe hevalenî peyde bike, ji bo xwarinê paşê dest pê bike. Di ber zadî paşê ji destan bişo, wekî ku bi kevçîk bixwî qet meşo. Li ser zadî rûne bi terzek edeb, piyê rastê rake û razîne çep. Neraze ne palde dema xwarinê, ne bêhişibe ba feqr û pir xwarinê. Hinek xwê di ber zad û paşê bixwe, heramî û tiştê bişûpe mexwe. Ku goştgirtina te ji heramî bitin, duayê te êdî qebûl nabitin. Heçî hate ber te tu pê razî be, gelek talibê tiştê xweştir mebe. Ji bilî van helbestvanan bêguman bi dehan helbestvan û nivîskaran li ser çanda xwarinê berhem nivîsîne. Hem berhemên klasîk hem jî berhemên modern kêm zêde li ser çanda xwarinê rawestiyane. Wek dî çanda xwarinê di nav gotinên bav û kalan de jî cih girtine. Ji xwe gelek gotinên bav û kalan bi bûyer û serpêhatiyên xwarinê re tekîldar in. Desteyê xwarinê dirêj e. Têr xwarin tune rabûn edet e û rê xwe neelmêne hemû dana an ku xwarinan bejna xwe neelmêne kiras û xeftana. Bi nanekî mirov nabe nandar. Xwarin ya her kesî ye, mêranî ne ya her kesî ye. Di nanê feqîran di nav hewdelê de dişkihê. Nan bide nanpêja, nanekî zêde bide. Nan heval a. Nan û pîvaz û nexweşî çavreşî ya. Nan û xwê, xwê bi manî. Nanê mêran li ser mêran deyna. Nanê wî li ber avê çû û ber xêra bavê min bê. Nanê sêlê dirûwa.